Em vêkin. Abdulkadir. Dünyayı mirineyî Ew mesela kalo bû ne were la kaş kerema xwe ra. Bi Xwedê pêxember bû 37 sal min vê kula min Tişna îro xarzê te yê Ahmed ne merivkî ye û hatî li vêrê heta vê derek lazim bike. Hela meqseda mama cî mîkî lê dixîne re camêr mamerê wek hezar nebe la wela nizanim giş xelet gotî dengê min nayê ez nexweş im ha. Bû 37 sal min negotî. Xalo da kerem. 37 salî ne mere xwe ji bîr dikirim. La divê Elo Miho hebûne lawxal û lewmetê hevdû bûn. Elo lawê Metêyî Estağfirullah. Elo layê xalê Miho layê Metêyî. Îcar divê bavê Elo hebûye navî Kalo bû. Hespkî hebû navî Qerikî bû. Rokî Miho xwarzî wî, xwarzê Kaloyî. Jê re dibe xalo dibe ha dibe wele îsal qerikê bizê sixlî caynî wî çi bi tu kere caynî wî bidî min dibe bira. Soz didê qedera kî pê re deri pir hindika nizam rokî ew Miho layê xalê wî tevda derin çolê ew Elo. Miho vedigere ji Elo re dibe wele xalê min soz dayî min qerikê îsal bizê sixlî caynî wî çi bi didin min. Û ew ji dibe wele ez qebûl nakim vir de wê de yek jî û yek jî qey gotinê wa di hev dibir pev diçinin lû li hev dixin û dibê mihol Elo dixe Elo çima nayê kuştinê. Elo dikuje tê malê wer hasilî em dirêj nekin. Rokî xalî jê re dibê kalo dibê miho dibê ha dibê law ez xalê te me û dibê ez şûna bavê te da me. Dibê xaloja te qîza xelkê û tu li vira li kêleka me yî berî dilê wê li te spî nebe. Tu wer gol xalê xwe rab konê xwe ji kêleka zemanê berê kon bûn ha. Herê dibê konê xwe ji kêleka konê me rab her serê kona hêla wî ya lê dên qedera kî çend meha kî li pêş çavê me megir heta kî birîna me kevn dibe. Ê dibê bira xalo. Mihoy te rab di konê xwe ji kêleka konê wa bar dike deri serê kona hêla dinê datîne. Em li wê rê bêlin bên ser Xalit Axa. Xalit Axa hey axê way mezinê konan e. Axê hêlê ya. Civata her şev rû din û miho ji derê wê derê cem wa û tê. Nizam çawa bi li wê derê ka ka konî nêzî wa dibe. Xwingekî miho hey navê Gewrê ye. Xalit Axa jê re dibê miho dibê ha. Miho ji li wê rê derê jêr nav sola de rûniştî dibê ha. Dibê la va her sê meyê biharê mala min deri zozan a. Mal deri zozana tê, gewrê xwişka xwe bidî me ez pê keyfê dikim, heta mal ji zozana vedigere tê. Miho dengê xwe nake. Carekî dî jî dibê, Mihoyê te dengê xwe nake, Miho radibe sola dike pê û derdikeve, bi rê dikeve tê malê. Tê malê lê dixe wê şevê rast deri cem xalê xwe. Xalî dibê te xêr e, dibê wele min xêr e, hal û meselê min û Xalit axa awa ye. Ê dibê te jê re tişkî negot dibê na wele. Ê law dibê wele tu ne ji min î. Dibê ku tu ji min bayî û tu xwarzî min bayî gere te cewaba yî bida. Dibê te jê re bigota Xalit axa sê heb jinê te ne li ber dilê te kîja baş e, şêrîn e, rind e berdilka te yî. Tu wê jina xwe na rind bidim ez ê va sê meha pê kêfê bikim gava ku mal zozana vegeriya hat wê çaxê Xwedê ji gewrê re mezin ez jî ji gewrê bidim te. Gere te jê re wer bigota. Divê ku tu îcar çûyî odê ji te re tişkî wer go teklîf kir tu jê re awa bibê. Divê bira xalo. Arê de rokî di ro derim hewê te car deri odê. Royê wan dik mayî. Ji miho re divê miho divê ha. Divê law min wê royê tişkî ji te re got te tu cewabek neda min. Divê xal te xa bibêm çi? Divê min ji te re min got va hersê me biharê mal deri zozan e tu yê gewrê xwişka xwe bidî me ez ê pê kêfê bim heta mal zozan e vedigere tê. Dibê Xalit Axa dibê ha ê dibê sê heb jinê te ne ber dilê te kîja berdilka te yê şêrîn rind e tu wê jina xwe na rind bidim ez ê va hersê meha pê kêfê bikim gavek mal zozana vegerî hat wê çaxê Xwedê Teala ji gewriyê re mezin got ez ê ji gewriyê bidim te. Mihoyê te wer got û derket û çû malê. Kesî deng nekir giş cemidî. Serê sibê kon bar dikin. Mihoyê te hat malê bû serê sibê Dest bi kona kirin, kon bar kirin. Estağfurullah, min zem zû da negotî nabîram. Lê xiz car çû cem xalê xwe. Çû got xalo hal û meselê min û Xalit axa wey. Got bira, got wele bira. Got dek serê sibê kona bar kir, got tu ji me biqet bi me re me konê xwe bar ku li alîkî din nêher xwe bisewixîn. Gava kon bar kirin çû tu li alîkî der tu bi me re me got bira. Dibê hatin serê sibê vana dest bi kona kirin. Miho jî bi qesta singê konê xwe. Xebitî yek kuta û yek rakir, yek kuta, yek şidand û yek sist kir, yek sist kir, yek şidand. Pê xwe sewixand, mêze kir divê dawiya kona hat, kon li erdê neman, konê Miho tenê ma. Miho jî hema singê xwe li kir, konê xwe bar kir û berê xwe berjêr kir. Vana qiyamet çûn zozan, Miho jî berê xwe berjêr kir. Divê çû di mêrga Kanîzilê diyarê girê kûşanê zozanê Rindolê de konê xwe vegirt. Xalit Axay te deri digê şûna wargê xwe, belê divê şûna wargê koçera belî bû, şûna şûna konê her kesî belî xirbê wan. Divê çûn vegirtin êvarê Xalit Axa nav kona geriya bala xwe dayê çû şûna wargê Miho valê. Ev Miho natî. Saetkî du du sisê rokî du ro sê ro teseliyê ket Miho nat divê wa xeywa. Divê wele Miho çû gewrê jî bi xwe re bir. Miho nat. Xwe ji ber me veşart. Ê wê çaxê dibê aşiq hebûn tedî li mala cem axale re digeriyan ji wan re kulam milam digotin saz maz dixistin. Û dibê êvarkî du heb aşiq çima nayên mala Xalit Axa. Xalit Axa zani civata Xalit Axa bela dibi ew aşiqa tenê dibîn. Dibê gelî aşiqa dibê a. Dibê lawe salixdanê miho kekê gewrê siyarê zerdikê kilê çavê tirkê cîkî hilnanîye. Dibê bi soz wer ku dîbû hûn ji min re rast bibin, dibê hûn çi bixwazin, pere, zêr, malê dinya hûn çi bixwazin ez bidim we. Lê gava qala pera dibe aşiq ji temeh dibin. Emrî îlahî tu nabê va her du aşiqa hatine wê derê li wa bûnin mîvan, nan xwarin û hatin dibê a xalta a dibê a dibê weleyî hal û mesele em çi ji te veşêr çi ji xwe da veşêr dibê konê miho dibê wey di mêrga kanîzilê diyarê girê kûşanê zozanê rindolê de vegirtiye. Û dibê tu ji me înan nakî dibê tu ji aşiqê xwe înan nakî dibê me nanê gewrê xwe yê gewrê nan dayî ber me dibê înan nanê ber destê gewrê vayî di ber didanê me dayî. Dibê bi ra dibê were. Ra du tişkî pere mere dida xelatî pir dida we û dibê serê sibê aşiq derin dibê şeva dinê şêwra xwe dikin çer dikin dibê emwê zerê hebû ew jî wek nazirkî wilo Wezîrî wî bû ha. Wê çaxê wezîrê wa bû. Şêwirgerinî pî qolê wî yê rastê bû. Dibê ji Emoyê Zerê re gozanî hal û mesela aşiqê şeva çûnîn hatin li vira, got min ji wa pirsî, dibê konê min howê di mêrga Kanîzilê diyarê kerê kûşanê Zozanê Rindolê de vegirtî ye û were em ê sibe 500 heb esker rakin em herin ser konê min ho gere min ho bikujin gewrê ji min re bînin. Şêwrax kirin got bira. Gava vana şêwrax kir kalo zani kalo şeytan o. Ez estağfirullah lo. Law min zû de negot ez xwe şaş dikim an nayê bîram wele nayê bîram. Emoyê zerê dibê. Emoyê zerê dibê Xalit axa dibê a. Dibê bi wî sozî em ê herin gere hûn kalo pê nehesînin. Xalê min ho a. Xalê min ho pê nehesîn. Hûn pê nehesîn dibê şer û îş û tiştek kalo te vir e ne tevî wî îşî min. Dibê bira kalo pê nehesin. Kalo hew pê bihesin me min ho kuştî û gewrê ji te re anî dibê. Ê dibên bira, giş şêwra dikin bê la hûn kes ji devê xwe dernexin û kes ji kesî re nebêjin. Dibên bira. Şêwra dikin dibê serê sibê em ê rabin herin. Û dibê ê yek qay wek min, wek min in za wek te yê wek min û te ji qay jinika xwe ditirsiya lo. Ser malê ez dibê belkî ez bim. Ji jinika xwe re dibê wele îşev Xalit axa û emê û zerê şêwra xwe kirin sibe me dibin ser konê miho Em gere her miho bikuj gewrê ji Xalit Axa re bînin. Dibê bi ro dibê wele. Jinik bi cende dike dibê konê miho li ku ye? Wele dibê gotî konî di mêrga Kanîzilê diyarê girê Kûşanê Zozanê Rindolê de vegirtî. Dibê bi ro dibê wele. Ê dibê bira baş. Ra dikevin dibin serê spî jina vîn mêrikî yano dere avê. Ev kanî bîr dere avê Jina kalo xaloja miho ya. Navê Pîrfat e. Mêze dikin Pîrfat wayî ji wê de ew jî tê ser avê. Tê avê. Baz didi xwe davê derin pêşiyê dibê Pîrfat tu mizgîna min dibî. Qîza la ez mizgîna te çi bidim dibê. De yek erokî min got hatî kuştinê çû û miho jî mayî. De ne kesî min nav kese dayî ne tiştê min. Dibê miho jî ne mirin ne li vir bû. Ez mizgîna te çi bidim? Dikin na kêfa jinikê tê. Carkî île dibê gere tu mizgîna min. Dê hela tu ji min re bibê çi ye? Divê wele mizgîna min ji te re tu mizgîna min gere bidî hal û mesele Xalit axa û Emoyê Zerê îşev şêwir kirine. Divê ê îro ya sibehê 500 heb esker rakin bigrin her ser konê Miho ê Miho bikujin gewrê ji Xalit axa re bigrin û bînin divê Xalit axa ê Miho bikuj heyfa Elwê te bi destê xwe stînin. Yano jê re divê heyfa layê te bigrin loma dibe ki kêfa yê bê ha. Divê gava viya wer divê pîrfatê yano avê dibûk avê nabe ecele dike hiş serî de namîne ji ecelekirina çima bê av narin malê. Bê av deri. Deri ev ya xeberê di kalowa. De Pîr Fatê dibê lo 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 kalo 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 La wele dilê û min pîfatê dilekî delal û dîne û qesem bi navê revê jorîne li hayatê ji xax û baxê giraqe dunîne li çewa teresê Xalit Axa emokê zerê ji êvara xwedê da şêwr û mişêwrê. Giran ser mihokê lawîkekê gewrê sikekê gewrê siyarê zedkê kilê çavê tirkê mihokê xwarziyê te digerînin kalo. Lewîle dibê elo lola omoyek. Lewelem hûtenê ji xirabê xwedî ma çola weylo De pîrfatê divê lo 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 kalo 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 La wele dilê min pîrfatê dilekî delal û dîne Qesem navê Rebbê jorîne teresê Xalit Axa û Emoyê Zerê tevî pê ser hepeyê xwe ve sekinandîne. Ew ê îro xwe bi diyarê mîrata mêrga kanî zilê bi diyarê girê kûşanê bi zozanê rindolê dîne. Lebê namûsta dervekî nava milê miho xîne wê miho bikuje bi çohê zorê gewrê ji teresê Xalit Axa re. Bigirin û bînin Fatike sûnxwarî bê qilye xîne jîr û pê vedê bê namûsiyê qebûl bikê. Wele 24 saetê Fatike naqede Fatikê û jîr û pê ved mala te de aho namînin kalo. Wile dibê elo lola wele miho tenê ji xwe re û bê xwedî ma çola weylo. Erê erê erê. De pîrfat de kalo dimê nê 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 Fatikê lê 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 Fatikê lê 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 Fatikê Wele dilê kalê te dilekî delal û dîne qesem navê Rebbê jorîne. Hela pêş kalê xwe ra zû bikû bilezîne xwe bi dawiya mîrata kulînê dîne gopalê kalê xwe derîne le para bastûnkî ya na dudyal nava milê kurkê kalê xwe xîne toz û dûmana kurkê kalê xwe nê hefsala jê dawjîne kalê tê bikû bilezîne xwe teresê Xalit Axa emo ê zerê tevî pê ser hebeyê wa vegîne la çima îro teres. Le lawê teres qebra lawê ser qebraxî le çawa şêw û mişêwrê gira ser mihokê lawîn û kekê gewrê siyarê zerdikê kilê çavê Tirkê mihokê xwarzî min digerîne lê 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 Wî le dibê elo lola La wele mihotenê û ji xwe re bê xwedî ma çola weylo. La wele gava kalo werdê. Fatê dikû û dilezîne xwe bi dawiya mîrata kulînê digîne ji kalê xwe re gopalê wî bi dertîne. Leşpar ra bastûnkî êyana dudyal nava milê kurkê kalê. Ê xwe dixîne toz û tûmana kurkê kalê xwe nê hefsala jê da dişîne gava kalo. Û dikû dilezîne goleka teresê Xalitaxa Emûkê ê serê tevî 500 hepeyê wan vedigîne. Divê Xalitaxa dilê min ê ji dila dilekî delal û dînê qesem navê Rebê jorîn û ez pê hesiyam û digotî Xalitaxa Emo ê serê Li tevî 500 hepeyê xwe ve serdanînê wê yo xwe diyarê mîrata mêrga û kanî zilê bi diyarê girê kûşanê bi zozanê rindolê gînê derbikî nava milê. Mihoxîne wê miho bikuje çoyê zorê gewrê ji te ra bigir û bînin. Ez pê hesiyam û gotî Xalit Axa wê miho bikuje heyfa Eloyê ê min bi destê xwe bistîne heylo bo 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 bo. Dibê gava wer dibê kêfa wa tê. Dibê ez pê hesiyam tu derî min hot kujî gewrê tînî tu heyfa eloyê min bi destê xwe distînî ez loma hatim. Û kêfa wa tê rast îna dikin. Nizanin ev kalo qebûl nake. Dibê kalo dibê xal taxa dibê ha dibê û eskerê tek tu dibî ser konê min ho. Hele bakê bira bê bîn ser hevdu bicivîn e bibînim qe dibin na dikevin serê min yan na. Dibê bira ba dike tîne giş sîleh mîlehê wa dide wan mêser ke bav û ev yek cihkê gawirtin mehkûm in giş mêr in baba ekît in. Dibê xal taxa dibê ha dibê wela eskerê te ne xerab e nabêm xerab e. Dibê eskerê te giş mêr in hema dibê miho jî ne mêr dibê meriyê mêr zû bi zû di mêran nabibirin. Dibê hûn ê herin ser konê wî Divê meriyê mêr zû bi zû di mêran nabirin, ê pîlan kî bikin, oyn kî bikin, mihoyê di nav we re bifilite herin na kev serê min tu miho bikujî û heyfa eloyê min bistînî. Ê dudya jî divê vana giş zav û zêçê wan, gedê wan e mesele. Kes xwe ji te re nade ser mirinê. Divê kes xwe nade ser mirinê gedê wa zav û zêçe wa hetanê û miho bigirin bikujin, miho jî geleka bikujin. Çêlik û çocaxê wa zav û zêçê wa ye çolê ers û eyalê wa bimînin. Divê la ek kalo em çer bikin. Divê de welay we tu Xwedê mezin tu mezin î tu emoyê zarê zanin. Divê ek Xwedê mezin em mezin ba min zanîbû. Ê divê kalo heta dawa me çêbe em heta herin miho bikujin û gewrê ji min re bînin. Hema Xwedê mezin tu mezin em ê sermiyanî bidin destê te. A divê bira. Divê wer bû. Divê ba hik naşî maşî ehmeq nala mezherê min wa Mihemedê te Evdiqadirê te wa. Divê ba wa dikir tîne ev ê carî emrê xwe de eskerî nekirin tiving dest xwe negirtin nizanim tiving tew çer dike xwe lo. Tîne her yekê tivingkî dide wa divê a malê mirinê vanan e divê vanan nizanin mirin çî. Gelê wa tun û pîreka wa tun û ji wa şûnda bimîn û zav û zêçê wa tun in. Divê qandera vana ji vir de herin nizanin mirin çî ê hicûmî ser kon kin ê mi'û bikujin Û em ê gewrê ji te re bûrin bîn û em ê heyfa eloyê me bistînin. Divê vana meriyê mêr zû bi zû di mêran nedibînî yek û zav û zêçê wa çêlik û çocexe wa erz û eyalê wa çolê dima dibê. Ji wa re yeqîn çê dibi giş dibên weleyî layê kalo kuştî kezeba kalo ji ame pirti diçe wî xebera kalo dibê werê. Kaloyê te tivingê wa di dest wan wa birê dike dibê de hûn herin ez derim malê hespa xwe digirim û tê. Dibê bira. Kalo wa birê dixe û vedigerim malê. Pîr Fatê wele dilê min ê ji da dilekî delal û dîne. Qesem navê Rebê jorîne la têşkalê xwe re xwe bidawiya. Mîrata tewlûtî marxanê bigîne ji min re mîrata qerikê. Ji tewl û tîmarxanê bikişîne zînkî zerê Entabê bi hefte qolana ser pişta teng û berê. Mîrata qerikê bigir û bişidîne rima kalê xwe çar tilîka ber qarpûzê zînda biçikîne le gava kalo. Dibe weze lê çarûs ber diyarê mîrata mêrga kanî zilê li diyarê girê kûşanê. Li zozanê rindolê wezê derbekî nava milê teresê. Xalit axa xînê wî bê namûsî bi kujim û ersê jinê wî jê bistîn mij bona nefsa canê mihokê. Lawîn kekê gewrê siyarê zerdikê kilê çavê tirkê mihokê xwarzê xwe bigir û bînim eylê wê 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 wê. Wîle dibê elo Lewele miho tenê ji xwe re bê xwedî ma çola weylo Li gavayê karo wer dibê pîrfatê Ê di ku dilezîne xwe dawiya mîrata kulînê tewl û tîmarxanê digîne ji kalê xwe re mîrata qerikê ji tewl û tîmarxanê dikişîne zînkî zerê entabê bi heft qolana ser pişta teng û berê qerikê dûr û dişidîne rima kalê xwe dûr û ber qarpûzê zînda diçikîne gava kalo lê siyar dibe. Li qûna rimê rast û çep levdû dixîne Fatikê mêze dike kalo hîna gawirê berê kalo car di ciyan bû. Li pîrfatê divê lo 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 kalo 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 lo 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 kalo. Wele dilê min pîrfatê dilekî delal û dîn qesem navê Rebê jorîne. Le sibe diyarê mîrata mêrga kanî zilê li diyarê girê kûşanê li zozanê rindolê çavê têm hokê lawînkekê. Gewrê siyarê zerdikê kilê çavê turkê mhokê xwarzê tekeve wele eloyê te bê bîra te kezeba te bişewite. Fatikê sûnxwarî be qil yeqîn eger tu qisakî bêlû sijim hora bêjî bira dorbenda min serê te bi wele Fatikê êj îro pê red mala a te da namînim kalo Lewîle elo Lola Wele miho tenê ji xwe re Avê xwedî ma çola û heylo Kalo bê lê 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 pîfatê wele dilê kalê tê dilekî Delal û dîne qesem navê rebê jorîne sibe şevê nîvê şevê re diyarê. Mîrata mêrga kanî zilê li diyarê girê kûşanê li zozanê rindolê Ez ê bi şevê nîvê şevê re devê qerikê hûrik û rûtûmê gewrîkê bigerînêm bi tarî û bariya sebê re wezê xwe pişta mihokê lawînkekê gewrê şarê zerdikê kilê çavê turkê mihokê xwazê xwe bigînim Wele nava 500 hepeya de wezê derbikî nava milê teresê emûyê zerê xînim. Ez ê wî bê namûsî bikujim û her sê jinê wî jî jê bistînim û her sêya ji bona nefsa canê xwe bigirim û bînim. Şevê nîvê şevê re wezê dev û lêvê wayê tenikî ser dev û lêvê xwe nê tenik da bigirim û bihelînim hey lê wê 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 wê. Wîle dibê elo Lewele miho tenê û ji xwe re bê xwedî ma çola weylo Radibij xatir ji Fatikê dixwaze, Fatikê mêze dike temam. Radib xatir jê dixwaze û bi rê dikeve der. Bi rê dikeve der digê hevala. Pir der, hindik der, gelek cî der in. Ew ê royê der dibi riya diçer dibi û kalo radibij car ji wan re eynî kulama dibêje. De dibê lo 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 Xalit axa. Lewele dilê kalê tê ji dila dilekî delal û dînê û qesem navê rebê jorîne we lev şevê nîvê şevê re wezê devê qerikê hûrik û riltûmê gewrikê bigerînê tarî bariya sibê re wa. Di nava 500 hepeyayê de wezê derbekî nava milê bênamûsê Emo ê Zerêxîne. Wî bênamûsî bikujim warsê jinî jê bistînim warsiya ji bona nefsa canê. Xwe bigirim û bînim şevê nîvê şevê ra dev û lêvê wayê tenikî bi ser dev û lêvê xwinê tenik da bigirim û bihelînim ey lo bo Welem hotenê ji xwe ra abê xwedî ma çola wey lo Dibê gava Kamlo vê kulamê dibêje, Emoyê zerê vedigere. Dibê Xalit Axa min ji te re negot şer û îş û tiştê kalo tevê bi ez ne tevê me. Vedigerim malê. Dibê çi ye? Dibê Xalit got me Xalit Axa got me dê zatî ji berê de ew şeytan û fesad e. Dibê riya me dûr e. Ez wer nekim xewa geda tê. Ez ji xwe re wer dikim kulam milama ji geda re dêm heneka dikim kêfa geda pê pê riya me zû biqe. Dibê karwanî bi heneka diqede. Wer dibê gede jî rast îna dibê wele xebera kalo bira kalo ji me re bibê. Kalo dibê tu serbest î tu dibê çi bibê. Dibê ez wer nekim xewa geda tê sibê em her gedayê rakevin û mihwê li me xe me gişa bikujin. Em ê ku mihwe bikujin gewrê ji te re bînin tu ney. Dibê ez wer dikim kêfa geda bê ji xwe re heneka dikim dibê rê karwanî bi heneka diqede. Kêfa geda tê gede gişt îzna kalo dibê da wele kalo serbest e. Dibê Xalid Axa car ber emwê zerê digere vedigerîn rê siyar dike hêk jî deri gelek deri kalê te car dest pê dike. Dedibê lo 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 Xalid Axa le wele dilê kalê te ji dila dilekî delal û dînê qesem navê Rebbê jorîne le sibel diyarê mîrata mêrga kanî zilê diyarê girê. Ê kûşanê li zozanê rindolê û şevê nîvê şevê rewezê devê qerikê yewaş yewaş û li kûr giltûmê gewrikê bigirim û bigerînim. Wele şevê nîvê şevê reva wezê pişta mihokê ê lawîkekê gewrê siyarê. Ê zerdikê kilê çavê Tirkê mihokê xwarziyê xwe bibînê nava 500 peyayî de wezê derbekî nava milê Xalit Axa xînim wezê wî jî bi kujima sê jînê wî jê bistînim ji bona nefsa canê mihokê lawî kekê gewrê siyarê zerdikê kilê çavê Tirkê mihokê xwarziyê xwe bigirim û bînim ê lo bo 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 bo. Wîle dibê elo Le welem hotenê ji xwe re abê xwedî ma çola weylo. Ero henek meneka ji wan re diku bi rê dikevin derin em serê hev neşînin. Derin digên ser konî. Vana dibê em lêxin, kalo dibê na. Dibê çima? Dibê vê çola Xwedê ew jî na bê mîvan nine. Ana na mîvanî ye, misafir ye, şev e. Dibê em heta li miho xin, miho bikujin, mihoyê sed merû ji me bikujin. Dibê xalta wa. Dibê lem çer. Dibê bisekin em ê çaralî dor jê bigirin wî têkin hundirê zincîrê em ê ew jê bigirin. Çi helqê em ê jê bigirin û divê teyr ninin nav me re bifir bi hewa ke vede serê sibê dinya zelal bibe rohilê serê sibê di rohilê divê misafir di mala de namînin. Misafirî kî kevê rabin her ew ê tenê bimînîn got dev hewa kev jî em ê wî bikujin ma qey esmana de her ku de her. Vê şevê divê em lêxin na misafirî wî jî ew jî aliyî bikin û welem heta wî bikujin ew sed du sed merû jî me bikujin em çima dê zirara xwe bikin. Wele divê xebera kalo bî hûn rakevin îşê we pê tune. Ez xwe şiyarim dibê, ez nahêlim. Û wer dibê milet dibê gede bi rê de ji wan re kulam milam jî gotî henek menek kirin pê rê derbas kirî. Gede giş neşîn xwe dirêj dikin xew gede re bihar e. Hespê wan difilitin dere dibê xwe li vira gêr dikin tivingê wan wek êzinga li erdê mane. O çûne rastanê tiving li vira bê xwedî mane. Kaloyê te bi şev devê qerikê tûmê gewrikê digerîne zikî têr dike û bi şivaqa sibê re dere cem xwarziyê xwe. Derê cem xwarzî xwe dibê xwarzî go go min gotî weleyî Xweda Teala dibê min zanî û min gotî xalê min pê bihese gotî merû çer bê xwedî nabe bê xwedan nabe merû bê xwedî jî nabe. Dibê çer ke xwedanê me hey min zanî min xwediyê min jî hey min gotî wele. Xalê min pê dihest me bê xwedî ber nad ê wer. Jê re dibê law mêze me hesta xwe zikê ê têr kir jî tu jî siyar bi em ê siyar bin. Dibê Xalit axa li te û Emoyê Zerê li min. Dibê tu wî bikuj her jinî ji xwe re bîn û ez jî xwe Emoyê Zerê bikujim her jinî jinî ji xwe re bînim. Vanê dina esker in gede medê xelkê in cahîl in nehşîn in. Tu destê xwe wan nekî qariş wan nebên qariş wan nabin dibê bira. Û dibê bi şivaqê re bi nav dikevin. Roh nayê berî rolatê re bi nav dikevin. Dibê Miho hînga Xalit Axa digirin dikuje. Ew ji di xew de ne, ne şiyar in. Raketin giş. Hicûmî ser wan dikin bi qerebalixa wan re, bi evê wan re. Dibê bi qerebalixê re dibê eskerê wan. Êk ji xwe re reviya kî giha mala xwe. Êk li wê rê ji tirsana li erdê mir. Tivingê wan li wê derê wan bi êzinga erdê bê xwedî man. Û êk giha mala xwe, êk negiha mala xwe. Mêrê çê ew bû ji mal neçû. Û divê vana her yekî yek kuştin her sê jinê wan ji xwe re anîn. A mesela divê mesela min diyar e rehmet lê û bavê gote re. Keko tu ez.